Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kerî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Em hatibûne Sûrê Eleq ayeta dawî, ayeta nozdeha. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê ferman dike dibêje Estaizu billah. Kella la tuti'hu wascud waqtarib. Dibê nebe ku tu îtaa wî bikî, secde bibe û nêzî Rebbê xwe bibe. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê dibêje îtaa wa neke. Îtaa bi tenê ji Rebbê Alemê re tê kirin. Malûm e însan ku ji xeynî Rebbê xwe taat, îtaa mexlûq nedî bike, serê xwe ji wanekê re bitewîne, digel ku Rebbê Alemê ev qas nîmet lê kiriye, ev xaîntî ye. Îdî di gelek ayetê Qur'ana pîroz de jî Rebbê Alemê emrê me bi îtaa xwe da û bi îtaa Pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam dike. Malûm e di Qur'ana Kerîm de atî'û di 13 ciya de, atî'ûnî jî di 11 ciya de tê zikirkirin. Di van ayetan de Rebbê Alemê dixwaze ku ji me em îtaa wî û îtaa ku ê ku ew dixwaze, îtaa wan em bikin. Û Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de di gelek ciya de jî dibêje la tutî, îtaê neke, ji kî re jî neke, Ewan însanê ku ez ji te re bêjim kafir in, ewan însanê munafiq in, ewan însanê derewîn in. Rebbê Alemê îtaa wan jî li me qedexe dike. Jixwe Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî malûm e Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam mufessirê Quranê ye, Quranê tefsîr dike. Di hedîsê sehîh de jî her wekî jê jî hatiye rîwayetkirin, gotiye, Es-sem'u we't-ta'atu alel-mer'il muslimi fîma ehebbe we kerihe, ma lem yu'mer bima'siyetîn, fe-îzâ umira bima'siyetîn felâ sem'a we lâ ta'e. Gotiye Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam, Însanê ku Misliman e, jê re lazim e ku di meselê ku xweşa wî here jî neçe jî. Malûm e carna em bêjin îşn hene ji bo dawê, ji bo mesleheta dawê qenc lê nefsa me xweşa nefsa me naçe. Diger here jî neçe jî. Dibêje em bêjin îtiayê bikin. Mesela Selmanê Farisî, estağfirullah, Mus'abê kurê Umeyr Xweda jê razî be, Pêxemberê me aleyhîsselam got Mus'ab got tê here Medînê, tê bibî mamosteyê wan ekê seydayê wan. Mus'ab hê xortekî 18 19 salî bû û însanekî dewlemend bû, li Mekkehê ji maleke xuyayî bû. Bajarekî ku nas nake wê here, li wir tiştekî wî tune ye. Mus'ab pê re pê got tamam ya Resûlê Xweda ez ê herim. Yanî eger em bûna ew ê nefsa me xweş neçûbûye. Çawa ez ê terka memleketê xwe bikim, welatê xwe bikim, ez ê herime wî ciyê dûr. Malûm e navbera Mek û Medîne 400 û çiqas kîlometre ye. Li wir kesekî min tune, li welatekî ecnebî ez bêjim, ez herim wir çi bikim? Ew ê çawa bikim falan negot. Got pêxemberê Xweda aleyhisselam gotiye ser serê min ser çavê min. Semî'na ve ata'na. Di Quran bi weqalu semi'na ve ata'na. Îdî eger xweşa me neçe jî. Lê belê eger emrek masiyet be yanî eger ku ew tiştê ku ji me re tê emirkirin yanî isyana isyaniya Xweda be di vir de pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bi fela sem'a wela ta'a. Yani wir de însan lê nahesîne û îtaayê jî. nake. Lê belê dema ku em bêjin di bin hukmê Îslamê de em bêjin yanî em bêjin dewletek hebe, em bêjin ya jî emîrek hebe, çi be bibe re bibe, yanî em bêjin wek saziyek hebe, lazim e îtaa lazim e. Eger nebe ji xwe xizmet nabe, dawe pêş ve naçe. Êdî ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, Men xereje anî taatî we fareqel cemae we mate femîtetuhu mîtetu cahî mîtetun cahiliyetun. Dibêje kes kesî ku ji îtaayê derkeve û cemaetê terk bike, dibê mirina wî ser mirina cahiliyê ye. Êdî îtaat li ser tiştê marûf, tiştê heq, tiştê qenc, eger tiştek munker be, ji te re bêjim ne li gora emr û riza Rebbê alemê be, kî dibe bere bibe, em îtaa wî nakê, em nakin. Keskî got em bêjin emrî me munkerê bike, em îtaa wî bikin, em keskî wisa em em ew ka wî nake, em qebûl nakin. Malûm e yanî Xwedê ji hinek birayê me razî be, me jî wa jî hîdayet bike. Carna bi hinek rêya ji xwe re dişopîn, li ber hinek însana zata diçin, tu dibêjin ew zatê ku li pey wan diçin, emrê wan bi neqenciyê dikin dîsa îtaet dikin. Ê dibê tu bê çima dikî? Ê dibê ew tiştekî dizane ku vê dibêje me eger ku xirab bûna wî ji min re digot. Ê baş e ev tişt va li ber çavê te xuyayî ye. Ev neke muxalifê ayetê xwe de ye, muxalifê sunneta pêxemberê xwe de aleyhissalatu vesselam e. Yani eger ku tiştekî wiha be em ê çima em ê qebûl bikin? Di vê mijarê de ji Îmamê Elî hatiye rîwayet Xweda jê razî be. Dibê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam Abdullahê kurê Huzafe heye. Evî sehabî ke dibêje wisa çend heb însana ez neşaşim deh heba. Bi cîke beşî ew jî tevî wî sisê dibêjin herin cîk. Wa çîne cîkê wezîfe wezîfekî dide wan ekê û ji we her duwekê dîrî dibêje ya jî em bêjin belkî ji mara we ji duwa di duwa jî zêdetir be ez neşaş bim deh heb bûn yani belkî jî ez şaş bim. Dibê ji wan re dibêje dibê îtaa amirê xwe bikin. Ev Abdullahê kurê Huzafe amirê we ye. Em bêjin pirsiyarê we ye, dibê mesûlê we ye wî nê îtaa wî nake wî nê bike. Ev jî diçin di rê de ev evê ku mesûlê van şexsa ye ji wan aciz dibe. Ji wan aciz dibe dibê Pêxember aleyhisselam negote vêga wî nê îtaa bikin dibê belê. Ê dibê wê demê dibê dibê êzinga bîn. Êzinga tînin dibê pê bixin agir bikin. Agir dikin. Bê xwe bavêjin navê. Xwe davêjine navê, ew dikin ku xwe bavêjin navê. Yek vat ku xwe bavêje navê. Êdî bi kapseke. Pseke hevalo, pismamo, dosto, birayo. Kapseke. Ve çi ye? Dibê vêga sebebê îtaa me vî zilamê ne ku em xwe ji agirê cehennemê em biparê xwe agirê cehennemê em xwe biparê. Eger ku em li vê dinya em şewitîn, em xwe şewitand. Wê em çima îtaa vî însanê em dikin? Dibê wala dibê tu rast dibêjî. Wilo hinekî sekirin agir jî ditamire ditafe. Ev zilamê ev sahabê jî hişê wî tê serek em bêjin sinirê wî derbas dibe. Ew jî gotina xwe vedigere. Vedigere nava pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê me bêje eger ku we xwe avêt bûna wî agirî heta roja qeyametê hûn ê di wî agirî de hûn ê mabûna. Êdî di îtaata munkerê de em bêjin di emrê munkerê de îtaat tune ye. Vir de dixwazim xisûsekî dî jî ez ew bikim. Yanî di vir de eger ku saziyek hebe, cemaetek yan jî dewletek çi bibe re bibe. Însanê ku mesûl in lazim e vê baş bizanibin. Ev ev hukmê destê wan de ye ji bo xizmeta Îslamê ye. Ti heq û mafê mirova tune ku însanê ku pê re di bin emrê wî de ye tadeyê lê bike. Ti heq tune. Ez karim tu nikarî bikî. Tu kî? Tu kî tu kî? Ji qewlê Hollandiye be wî beniyey tu kî? Yani kî tu nikarî vê bikî. Ev emrê ku Rabbê alemê wasita em bêjin pêxemberê xwe yan jî ev emrê haneke ji te re kiriye nesîb. Tereke tu vî emrê hanekê ji bo xatirê ku tu misilmana bicivînî, dawa Xwedê pêş ve bibî, dengê xwe dawa Xwedê gur bibe. Tu ji bo vî şekil tu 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 îstîmal bikî. Tu rabî ji bo menfaeta xwe, ji bo nefsa xwe, ji bo kîna xwe, xereza xwe. Tu îstîmal bikî, tu çawa di tarîxê de em behsa waliyê û ew kê seva amirê tarîxê de got ser navê Îslamê weke di dewleta Emewiya de û Ebbasiya de ser navê Îslamê zulm kirine, tu jî dibî weke weke zalim. Yanî heşta te jî digel wan dibe. Erê belkî te kes nekuştiye, lê belê tu jî manen te dikujî. Gerek kes vê nekê neke. Ev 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 nekê ev okê got destê me de ne ji bo xizmeta dawa Îslamê ye. Ew birayê ku îtiame dikin ji bo Xwedê îtiame dikin. Yani eger ne ji bo Xwedê be kî te nas ket kî? Ka bêjin em bêjin tu wî tu wî wan rutba ji xwe bike. Wî çaketê ji xwe ke kî te nas dikin? Te dît dibê Eskerek tê gundekî gundiya teva dide hevdû. Teveka dide hevdû. Ji te re bêjim dibe yek lê dimeyzêne dibe wela ez karim vêga pêl serê te kim. Lê belê berê te li min e pişta te li Ankara ye. Yani tu bi wê tu am tu amil dibî. Eger ku tu wî cilî ji xwe kî ne tiştekî. Îca em jî bizanibin Eger ku hinek wezîfe hatibûn dayîn ji me re, hemekî nîmeteke Rebbê alemê ye ku ji bo xizmeta wî em bikin nesîbê me bike em em di vê şiûrê de bin ya du ev nekê emanetek e. Emanetek hate dayîn ji me re. Lazim e em îxanet nekin. Çawa tu emanetekî, malekî, perekî, pertalekî dînî ba yekî ji bo xwe tu ku tu pê emîn dibî. Ê ku ev wezîfe han daye te jî bi te emîn bûye. Gotî ev nekê ehlê vî îşî ye ji te re. Dema ku tu ne li wê gorê em bêjin tu îstîmal bikî tu jî xayîn î. Carna jî şeytan jî tê malûm e îşê însana bi hevdû însan dide şîrînkirin. Yani vî tiştê ku em bêjin dikin ha lazim e însanê ku di destê wan de ev wezîfê han hebin zehf guhdarê xwe bin û bizanibin jî roja qiyametê Rebbê alemê ew ê wan însanê ku di bin mesûliyeta wî de ne ew ê hesabê wan yek bi yek ji wan ekê bipirsin. Ber her kes ji min ekê bizanibê û Rebbê alemê ji wan însanê ku mesûlê însanan e û wê wezîfa xwe bi zilmê li wan dikin zehf ji wan aciz e di vê mijarê de gelek hedîsê pêxemberê xwe de aleyhissalatu vesselam hene. Îdî gotiye Rebbê alemê kella la tuti'hu yanî îtaa wan ekê nekin. Îtaat ji Xweda û ji pêxemberê wî ekê re heye û ewan amirê ku ji me ne Ji te re bêjim meqseda wan, gaya wan, armanca wan îtaa Xweda û pêxember. Îtaa wan tê kirin lê belê meqsed ji îtaa wan şexsa ku wan şexsa berê wan bide îtaa Xweda û pêxemberî nek. Berê wan nede xwe. Ji te re bêjim ne ku însana ji xwe re bike xizmet xizmetkar, kole na. Em xizmetkarê dawa Xwedê ne, ê pêxemberî nekê ne. Însanê ku li ser serê me mesûl in îtaa wan dikin heta ku Berê me bidine îtaa Xweda û pêxemberê wan ekê. Dema ku berê me nedine vê dirê, heramiyê, minkeriyê, neqenciyê em bikin, em ti carê îtaa wan ekê nakin. Ti carê em îtaa wan ekê nakin. Kesek, em bêjin ne mezinê kesekî ye. Em tev birayê hev in, li birê hinek însanî han hene ji bo xatirê ku wezîfeyê dawê pêk bînin, hinek wezîfeyê wan ekê hene. Ev jî ne ji bo xatirê ku em bêjin mezinantiyê ser serê însana bikin. Em bêjin pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam. Rojekî li malê ye, destê wî de av, em bêjin bardagek heye, sahabiya digerîn avê dide warekî. Di wê hengamê de ji welatekî dî qasidek tê, qasidê dewletekî tê. Tê wê dirê, li devê derê leqay pêxemberê me tê aleyhisselam. Dibêje Xwedê hebîna mezinê van însana kî ye? Em bêjin melîkê wan, qiralê wan, pêxemberê va ka kî ye ez dixwazim pê re xeber bidim. Ji pêxemberê me dibêje. Pêxemberê me beşîşe dibêje Seyyidul qewmî xadîmuhum. Dibêje mezinê qewm vêga xizmeta wan dike. Xizmetkarê wan ye. Birênin ev ev nake kî ye? Ev nake pêxemberê Xweda aleyhisselam e ku derza mesûliyetê çi ye? Wiha dersê didim. Ev jî dersek e. Lazim e însanê mesûl bin bi vî şeklî bifikirin. Îca dibêje kella la tuti'hu weşcud. Secde bibe. Secde bibe. Malum e secde terî di di zimanê erebî de mana xedae ye. Yanî ku serê xwe bitewîne, ji te bêjim xwe nizm bike. Û malûm e di ji bo li mêjê jî. Dema ku însan ji bo îbadetê eniya xwe deyne erdê em ji vê re tê gotin secde. Malûm e di vê mijarê de alimekî Îslamê Xwedê jê razî be wisa maneke xweş li vê secdê dabû. Ev qamûs heye, qamûs ev nake ferhengeke erebî ye. Di vê qamûsê jî de mana sucûdê Têrî mala mala mana serê xwe em bêjin em xwe xwe nizm bikin, xwe bitewînin, em bêjin xwe bavêjin erdê, em bêjin serê xwe deynin erdê. Bi vê maneyê jî tê û maneke wê dijî heye ku însan şipiya be serê xwe rake. Ev mane jî tê. Îdî evî alimê han gotiye Dibê însan di her du mana de jî lazim e secde bibe. Serê xwe rake û xwe nizm bike. Ji bo zalim û taxût û kafir û xwedênenasa serê xwe rake, ji bê li hemberê wan bêtawîz be, serê xwe nexe gem û hefsarê ti însanekî, Tamam serê xwe rake lê belê li hemberî Mislimana ya hemberî birayê xwe jî xwe nizm bike. Xwe em bêjin xwe kêm bike. Xwe bavêje erdê. Ji binê binê pîwara xwe bike merc. Xwe bike xwelî. Ew qas nizm be. Di her du mana de jî lazim e însan secde bibe dibêje ev alimê hayê Îslamê. Îdî di Qur'ana Kerîm de Di gelek ayeta de Rabbê Alem behsa secde dibe. Es-sacidûn mesela ayet sacidîn. Ji te re bêjim di vê mijarê de di 92 ciya de ji vê ji vê kelîma secdê ku em bêjin peyvikine ku hatine em bêjin ziyadekirin hene. Mesela sacidîn heye 10 cara di Qur'anê de tê zikirkirin, mescîd 20 cara tê zikirkirin. Lê belê di vê mijarê de uscud secde bibe di Qur'ana Kerîm de du ciya de heye. Yek jê sûrê însan de ye ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tawîla. Dibê yani di vê ayeta han de mana go uscud di vir de mana li mêj e, li mêj bike. Ê duwa jî di vî sûrê Eleq de uscud. La wescud weqterib, secde bi. Îca di vir de malûm e secda tîlawetê, secda xwendina Qur'anê. Malûm e di Qur'ana Kerîm de dema ku ev secdeyan tê tê ser rûpelê Qur'anê tên li kêleka wênakê wisa îşaretek heye bije secde. Yani di vir de here secdê. Îdî alima gotiye ev secda di vir de ku hatiye uscud mana secda tîlawetê Xweda Rabbê Alemin dibêje di vir de dema ku bêje we ev ayeta ha xwend herne secdê. Îdî Îmamê Elî Xweda jê razî be gotiye çar ciya de çar ciya de em bêjin Ciyê secdê het Qur'ana Kerîm de. Ji xwe Îmamê Şafiî jî Xweda jê re ew jî ev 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 gotina Îmamê Elî ji xwe re kiriye em bêjin fetwa em bêjin. Ew jî gotiye çar ciya de heye ji bo vê hedîsa hanekê. Ji Ebû Hureyre jî hatiye rîwayet kirin gotiye min digel pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam Îze semâ unşeqqet û îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq. Di van her du sûrehan de min ez û tevî pêxember aleyhisselam ez çûme secdê. Îca di vê secda han, di vê ayeta han de ku gotiye wescûd, gelo ev secda tîlawetê yan jî secda li mêjê ye, tê de hatiye îxtîlafkirin. Îca malûm e tê secda tîlawetê ku me got, ev secda tîlawetê di Qur'ana Kerîm de Di gelek ciya de derbas dibe. Di vê de jî derheqê wê de jî hinek em bêjin îxtîlaf hene. Ev secda hanekê ayetê secdê ku di ilmê fiqhê de jî tê gotin sucudul Quran. Ev neke jî ji pêxemberê me aleyhisselam hatiye rîwayet kirin ku dema ku wî Quran xwendiye çûye secdê. Çûye secdê. Heta dibêjin hinek rîwayeta de hê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam li Mekkê ye ev secda tîlawetê çûyê. Di vê mijarê de Abdullahê kurê Mesûd Xweda jê razî be hedîseke wî heye dibêje ewwelu suretin unzilet fîhî secdetun we necmî. Dibê sûrê yekemîn ku. Ev secde tê de hate me secde tê de kir sûrê Necm e. Qale fesecede Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ve secede men xelfehu. Dibe pêxemberê me aleyhisselam dema ku ev sûrê we Necmî de ew ayeta secde derbas bû çû sicûd bû secdê û dibe ê pey wî ew jî çûne secdê. Ev ev sûrê han jî ku behsa wê tê kirin li Mekkê nazil bûye tê fehmê ku hê Li Mekkeyê bûye Pêxemberê me aleyhisselam yani ev secde tilawet secdesî hebûye. Îdî malûm e di vir de jî di ayeteke din jî dî de jî secde digel îmanê tê zikirkirin. Estaizu billah fema lehum la yu'minun ve iza quriya aleyhimul Qur'anu la yesjudun. Bi çi bûye ji wan ke îman nakin dema ku Qur'an tê xwendin naşne secde. Yanî ev secdekirin weke bêje Elametê îmanê ye. Îdî ev tîlawet, secda tîlawetê li gor mezhebê Îmamê Henefî di Qur'ana Kerîm de 14 ciya de ye, li gor Şafiî çar ciya de ye, gor mezhebê Îmamê Malik jî 11 ciya de secda tîlawetê heye di Qur'anê de. Dema ku însan bixwîne lazim e ku carekê here secdê secde bibe. Sebebê îxtilafa vê jî hedîsê ku ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hatine zikirkirin. Îcî bêje Kella la tuti'hu wescud weqterîb secde bibe û nêz bibe. Yanî di vir de yanî malûm e weqterîb ev ji fi'la qerûbe tê çê tê çêkirin. Malûm e ev nake ji mana nêzbûn e, nêz bibe. Îca malûm e ew di vê di vê di vê wezna han de ev îqterebe de îfteale de yanî dema tu fi'lekî dikî weke tu pê re diteebê jî ew mane jî jê tê fêm kirin. Yanî biteebe, bişuxile û bi vî şeklî xwe nêzî em bêjin Xweda bike. Ji malûm e di vir de pişî secdê got nêzbûn hat, malûm e însan bi secdê nêzî Xweda jî dibe. Di hedîsek hatiye rîwayet kirin ji pêxemberê me aleyhisselam bi eqrebu ma yekunul abdu min rabbihi ve huwe sacidun feekthiru dua dibêje pêxemberê me sallam dibê herî zamanê nêz ku însan nêzîkî Rabbê xwe ye Zemanê secdê ye. Ha bi dema ku we secde bir, hûn ewqas nêzîkî Xwedan weke bêjin navbera wî we û Rabbê we de perde radibe, ha wê hingê dibê secde bibin û û em bêjin yanî zehf dua bikin di secdê de. Îdî gelê temaşevan nehêja bi vî şeklî me tefsîra sûrê Eleq me qedan. Di vir de dixwazim xisûsekî jî ez di vir de ez bînime ziman. Tê divê di serê destpêkê de tê me behsa ebd kir û me behsa taxût kir, taxî kir di vir de. Malûm e ebd pêxemberê me aleyhisselam e, taxî jî Ebû Cehîl e di vê ayeta han. Lê belê ev ne munhesirê vanekê ne. Kî kesê ku em bêjin dawetî Xweda bike, îtaa Xweda bike, îbadet jê ew neke jê tê gotin ebd û kî kesê ku em bêjin men'a însanan re ji mêjê bike, ji îtaa Xwedê bike û însanan tehdîd bike, bi men'a wa ku îtaa Rabbê wan bikin were kirin, ew însan jî taxût in. Yani ev ev ayeta han, xîtaba han bi ji temamê taxûta re ye. Dîsa hinek alima gotine, gotine weşcûd di vir de her wekî gotiye ey Muhammed secda xwe bike weqterîb ber ew jî nêz be weke bêje Ka ka bere were. Tu secde bitirî Ebû Cehil gotibûya eger ez Muhammed bim ez ê pênc serî bikim. Te here secdê weke bêjî bavê wî zêde ka bere were. Wexterî ka bere were. Ka bere were ew ê halê xwe bibîne. Alimekî wisa maneke wilo xweş lêxistiye û yeke dî jî maneke dî jî gotine ey Muhammed tu li mêj bike û ji Rebbê xwe re secde bibe Ey Ebû Cehîl, tu jî neke, tu jî nêzî agir bibe. Vî şeklî maneke dî jî lê xistine alimê me, Xuda ji teveka razî be. Gel temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameke xwe. Heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.